Bilez bin zarokno, hûn ê dereng bimînin. Ez dikarim hinek bîna vafekê biştînim? Lînus, pirsgirêkek heye? We wî nedît? Me çi nedît? Ji kerema xwe re tê binivîsînin. Gamayê Bine, ez te re dibêjim, çavên wî wekî yên şeytanokê mezin in. Baş e, tu baş dizanî ku tiştê tu bes bê xwar bû şîrê bi çoqlat bû. Tu jî ji min bawer nakî. Çima tu kes ji min bawer nake? Dinyaya wê ya ze diyar bike. Dijwariya erdkêşa li ser dinyayê û tirêja Birêz Meklûn, vê carê çi bû? Li wir bû. Tevgerkî xerab ji bo derzê xerab bikî. Meklûn, cezayê te Ev çi ye? Linus! Ehbab, biqurpîne! Ew ji qurpantina xelk xerabtir bû. Türkçe Alman bolli teka. Ew, ew, Fezayî got ji te hez dike. Çi? Bi sayê vê krîstalê peyvê min werdigirin zimanê cîhanî. Ez wê xwe bidim naskirin. Keçmîra mezin Larva von Zikrûk ê Larv Grivza, Prenses Galaksiya Slîma. Lê tu dikarî ji min re bêjî Lolo Şekroko? Ev pir romantîk e, Romeo û Pozbilîk. Ji ber cotê rihê xwe bidim li gerdûnê tev geriyam. Li cem me em dê temenê duan jî sêyan de dizewicin. Ez bûme 11 salî lewre pir ecîb e. Linus, navdariya te wekî yekî wêrek û rêzgarêkê fezayiyên gihîşte min. Ez ji çîrokên pêliyên hez dikim. Bavê min tim dibêje ku ez pir dixwînim. Lê ez ji vê bawer im tu prensê min î û bi hespê spî yî. Digel tu pir kirhî. Em ji bo hev hatine afirandin şekir rakine. Bawerî Lolo a min xwest ku bibêjim prenses di fala min de ew Te bi min re bizewicî û bi min re hikûmdariya 48 keştî teslîmiye bikî. Baş e ew ez ji bo zewacê ne amade me. A bi taybetî bi wê re. Bide min ke. Ew prenses ji kerema xwe re wekî tiştekî kesane fêm neke. Li dinyayê em pir derengtir dizewicin. Wekî din û tu ferqa mezin a di navbera temenên me de nefikirî. Tu 11 salî yî lê ez 12 û nîv nêzî sêzdehan. Her wiha hikûmdariya 48 gerstêrkan bi paqijkirina mezelê xwe re serê min ji xwedî belayê de ye. Niha hûn dikarin delaliya wê rastîn bibînin. Bi helwesta şahbanûyekê Prenses fêm kir û wê niha biçe. Ew ê bi vî awayî neqede. Hûn ji bo cezakirina bêedebiya we ez ê her duyan gisterka we xira bikim. Yekser. Niha. Tu henekan dikî? Qet na. Ev tişt dikare gisterkekê biteqîne. Prensesa mezin, borê xwestinê me qebûl bike. Ev hinekî dijwar e, newsa? Tu rast dibêjî. Ez ê du saetan bidim we ji bo berî hûn perçe bibin hinek dua bikin ji xwe re. Ez bersiva na tu car qebûl nakim. Ez ê te bi xwe re bibim malê û tu bi min re bizewicî a niha. Tu bi min xwe re dibî malê û ez ê bi te re bizewicim lûleya min. Lînus. Şekilê lazerê me ew geş kirin. Ew ê gavekî din şiyar bibe û ê baş bibin. Oh, ew çi ye? Ev yoyo ye, yoyo. Aa, tu dibêjî qey ez ehmeq im. Ama tayê wî jî tune ye. Oh, belê, ew yoyo ye, bêta ye, daliqandina wê manyetîk e. Ha. Oh, wow, çawa dişixule? Tu pê dikî? Yoyoya min bide min. Zû. Oh, baş e, helbet. Hînî, ha, havayê lawikê biçûk. Aferin. Baş e, netirse ez ê bombeyê bînim bargehê û em ê wê bêtesîr bikin. Qe nebe belkî biceribînim. Pir bi rîsk e. Lê plana te ya derbarê prensesê çi ye? Ez vê pêşniyar dikim em em têkevin CDC û prenses rizgar bikin û paşê wê qanî bikin de bombeyê bisekinîne û bêyî Û tu Lûnîs dibêjî vegere. plana min pir bi xeter e. Çi qewimî lûleya min li ku ye? Li ku ye? Hûn dikarin ji min re bêjin evîna min, jiyana min. Spas, lê pêdiviya min bi we tune ye. Bêçin ew der ne cihê lîstikê ye, zarok na. Tu çi bêjî bêje, lê li vir ez ê tenê zimanê Silimarî dizanim, zimanê fezayî ya we. Ispat bike. Û baş e, wekî mînak Zrobraki Marçiloplati. Ev tê manê em ê şev çi bixwin? Tê vê manê jî ku mero karê şer bike. Devokê ye. Baş e. Tamam, pey min were. Mirovên xirab prensesa min e delal şîrîn şekir û nêzikî zeft kirine. Saetek û du deqîqe berê çi? Berê wextê xwarinê. Na, berê dawiya dinyayê. Destê xwe nedin tişkî. Oh, qusurê nemezin e, tenê min got belkî tuwalet li wir e. Oh, divê tu ji me bipirsî ew ecêb e ji ber ku ez jî. Divê xwe bigir. Ew cihê bê tevgeriyê ye, ew nikare bireve, a jî bi tirûsinek derkeve. Linus. Linus? Linus çima ev nav tiştekî tîne bîra min? Ew bi zimanê Silimarî ye. Linus, tê wateya ez ê biaxivim, lê tenê bi keçika şêrîn û ciwan re. Baş e wî çaxî. Li her du derkevin. Wê xwest ku bi min re biaxive. Bidin Tomê, werin. Lûlûya min. Lûlûya min. Lûlûya min ê delal. Lanet li teknolojiya fezayê be, bi tawayî bê tesîr nabe. Kabloya şîn, divê em kabloya şîn qut bikin wekî di filîman de. Çavên wê paqij bikin. Ma hûn nabînin ser wê kablo nîne. Hinek alîkariyê min bikin. Biborînin û ez bi temamî xafil girtim. Destê xwe din jar ser sirîgew. Linus, tu li ku ye? Ez li vir im lûlûyê min. Haydi, em niha biçin mala xwe. Em bey bom naçin. Tu dikarî me hersiyan bi tu rîskinî? Tenê ji ber ku tu dest kiriya min ê. Li piştî xwe bide min. Şükür û şikrê min. Bibiya li were. Ew der bi xeter e. Destê xwe din jê ji wan dibêjim. Destê xwe bilind ke serfrengiyo. Baş e. Wekî ku pêwistiya we li min tune ye ez ê biçim. Ez dest jê dikişînim. Ez dikarim tiştekî biceribînim. Tu dikarî bisekinî bombeya ehmeq bisekine. Bisekine. Dê, ev bi kêr hat. Bi kêr hat ne wisa? Bravo! Te tenê kronometreya jimareke ji 49 bir niha. Bisekine. Zû bere qiyametê tenê du deqeyên me mane. Deqeyekê dixwaze ji me re. Serçavkê xwe rûnin. Ji bo rizgarkirina min bi navê Şahî Şahiya Sîmayê ez wê cengawerên mezin bi nav dikim. Berê ku mirov biteqe mirov divê na xwedî navekî girîng dibe ku xweş be. Di dawiyê de Şekrok em di şerên maha xwe de bidiqetin. Prensesa mezin, tu hê jî dixwazî dinyayê xera bikî û di cengawerên zibifra mezin ên ku şahînşahiya bava temsîl dikin ji holê rakî. A, min bi temamî ji bîr kiribû. Bi carekê din, hinekê din rûmetê bidim prensesê. Tu fêm kir? Baş e? Herê xanim. Dehda min çin delala min. Ez tenê pir tiştekî din maye. Tenê ew e, prensesa mezin. Lînus niha nikare were. Ew ê bi min re bizewice rojekê. Li gor adetên dinyayê ji bo zewacê em niha piçûk in. Lê em ê her tim ji hev hez bikin. Ne mumkun e. Ew yê min e. Were şekira. Stêr, stêr xerab bû. Ev tê vê manê ku evîneke te ya pak û bêdawî heye. A, tam wekî di çîroka periyan de, wek çîroka bersik û cengaweran de. Baş e, wê çaxê divê ez te azad bikim cîhanîyo. Bi xatirê te şekirok. Bi rastî ya herî baş ev e tu pir birhî. Bi xatirê te. Bi xatirê te. De haydi Romeo.